Tiştê ku bi têr derbas bûn yanî dikarê bêjê hem trajediyê bû hem yanî dikarê bêjê dramaka gelkî gelkî giran bû li ser me. Lê tu bêjê dawî em serketin heger gelek mirovê me anî kesê me di wê bi hevalî em paş ketin anî heval têk çûne ne rast e. Em heger tu berî berî çend sala tu bênî bi bîra xwe dema ez wek mirovekî zarok ku li vir xwend û di bin te'dariya Be's de û zulma li me hate kirin berî ana tiştê ku niha ana em dijin ez bawer dikim em di wek bêjim em di bihiştê de dijin ana. Yanî serkeftin çawa serkeftin li alîkî dikarê bêjê me pir cangorî dan, me pir xwîn rijand. Em gelek tişta em serketin. Yek ji va tiştê ku bi rastî em serketin zimanê kurdî. Heger tu li min binerê wek mirovkî nivîskar goşkîsî xwe hîn bo ziman bê dibistan û bê zango ana tu binerê tu herê tu zarokî biçûçik bibînê ku nizanê ana nema zanê bi zimanê erebî bi zimanê kurdî zimanê dayikê diaxife zimankî zelal û paqij û serkeftî. Rast.